Hezkirina Xuda bi dengê Nîdal û Cîhan. Ev çêrok ji kitêba pîroz em bi zimanê Kurmancî disecilînin gi her kesik nizanê bixwînê û gilênê û zanibê rêkê doxri li ku derê ye û çi di kitêba pîroz de heye gi giştik fehm kin. Încîl Mette 7. Ya Xudan, em te şikir dikin li ser nimetî te doyî me. Li ser hezkirinê te ji me hez kir, berî em ji te hez kin ya Xudan. Ya Xudan em te şikir dikin li ser nimetî şîfaliqê, li ser nimetî hezkirinê. Tu ji şîfaliqê xwe medê, tu ji hezkirinê xwe medê. Ya Xudan tu ji rihê xwe yî pîroz bimedê. Ge em gor şorê te bin, ge em gor kitabê te bin ya Xudan. Pir nexweş hene em menê wan li me dikin, nako di misteşfa de hene. Tu bi rihê xwe yî pîroz dakevê ser wan û tu destî xwe dînê ser wan ya Xudan. Wek te bi qîzkê re gotî rabe û qîzik rabî. Her yekî nexweş motacê te ya Xudan. Tu li cem wî bê. Tu vê rabê ya Xudan. Ez li mê dikim bi navê Bav û Law û Rihê Pîroz Xwedêkî yek. Emîn. Loma ji kesî mekin menî kes loma ji we neke. Çimkî hûn bi kijan zimanî deng kin, êkê bi wî zimanî bi we re were dengkirin. Û hûn bi kijan pîvanê bipîvin, ê ji we re jî were pîvandin. Tu çima qirşî çavî birokî xwe de dibînî û tu textî di çavî xwe de nabînî? Tu çû bi birokî xwe re dibê ez qirşî çavî te de derxînim û havoyê text di çavî te de ye. Ya ê bi du rûçka. Silev textî di çavî xwe de derxe, wê wextê tê rind bibînê û tê qirşî çavî birokî xwe de derxînê. Û tiştî pîroz medin kûçka. Tiştî xwe yî biha û î bi qîmet çe mekin pêşî xenzîro menê bi lingo pêlê nenin û neftilin we û we parçe nekin. Pirskin hûn ê bibin. Bixwazin hûn ê bibînin. Li qêpixin ê ji we re vebê. Ji ber ku her yek pirskê ê bibê û her yek bixwaze ê bibînê û her yek li qêpixê ê jê re vebê. Ma kî ji we lo wî gêndi nonikê jê bixwaze ê kêvir pê dê? Yan jî mosîkî bixwaze ê morikî pê dê? Naka hûn çiqas xirab ne û hûn zanin tiştî rind bi qiçkê dixwadin. Bavkî we yê li ezmên çiqa tiştî rind didê ê ji wî bixwaze. Hûn çû dixwazin xelk ji we re bike, hûn jî ji wan re weno bikin. Ji ber ku şerîet û pêxembero hono ne. Di qopî teng re derbas bin. Qopî fere û rêkê qûloyî me dibê mirinê û pir tê re derin. Lê rêkê jiyanê çetin e, qopi teng e û pir kêm dibînin û dikevinê. Ji pêxemberê divirek xwe biparêzin. Çimkî hew wekî berxwe nêzîkî we dibin. Lê belê ji hundir de girê xwînxwar ne. Dikarî wan re wan nas kin. Ma mero ji kelmo tiri dikê? Ya ji dirya hejîro dikê? Hano her dorek qenc berî qenc didê. Lê dorê xerop berî xerop didê. Dorê qenc nikênê berî xerop bidê. Û ne dorê xerop konê berî qenc bide. Her dorek berî qenc nodê, tê qutkirin û dibe êzing û tê şewitandin. Bi vî awayî hûn ê wan bi karî wan nas kin. Ne her kesekî bi min re got ya Xudan, ya Xudan dikeve padşahê ezmên. Lê kî xwestekê bavkî min li ezmên bike, hewê têkeve. Di royê qiyametê de pirê bi min re bibên, Ya Xudan, ya Xudan, me qey bi navî te pêxembertî nekir? Û me bi navî te cin dernexistin? Û bi navî te me ecayîb nekirin? Wê wextê ez ê aşkere bi wan re bibêm, Min hûn kok nas nekirin. Ji min bi dûr kevin kesê gunehkar. Her yekî gil şorê min dinê û li ser dimeşê wek merîkî boqil û zane molê xwe li ser zinorekî mekin çêkir. Boron borî û bo peşk hat, êriş wê molê kir, lê belê wê molo xiro nebî. Ji ber ku esosê wê molê mekin bî û her yek gil gotinê min ê û li ser nemeşê, wek merîkî vê oqil molê xwe li ser qûmê girtî. Boron borî û bo peşk hat, êriş wê molê kir û wê molo xiro bî û xirobînî wê molê mekin bî. Wextê gi Mesîh gotinê xwe temam kirin, wî xelkî gilê dinan ecêb man. Ji ber ku şorê Mesîh dikirin û ber wan dielimand, wek wî kesî hêzek û quwetek bi dest wî de heye û ne wek şêxê di şerîetê bî. Ge pirsek kesî heye, sualek we heye, î gil dersêno, konê li ser reqemê telefînê ê xas pirskê û reqemê telefînê 00961719372267.